Dem baş, hûn bi xêr hatine. Ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê beşa çarem berdewam e. Di civînên borî de me hinek behsa sîntaksa HTML'ê kir û me got tag çi ne, element çi ne û her wisa me edîtorek li ser kompîtera xwe saz kir. Êdî em ê dest bi nivîsîna kodan bikin. Ji ber vê yekê jî ema hema dîsa em ji sifir de li vê derê pêşî folderek xwe çêkin ku tiştên ku em dixwazin, faylên ku em dixwazin di nava vê folderê de bila cih bigirin. Em ê bêjin HTML û CSS yanî ev folder me vekir. Niha ji startê em ê li vê derê binivîsin kod, Visual Studio Code bila vebibe û em ê herin wê folderê peyda bikin. Ji bo ku em bikarin wê folderê jî peyda bikin li vê derê di beşa file de file û open folder heye. Open folder û paşê jî em herin foldera xwe peyda bikin. Navê çi bû? Navê HTML û CSS bû. Em vê hilbijêrin û niha me li vê derê ev folder vekiriye. Em ê faylek nû di hundirê foldera xwe de çêkin. Em bi du awayan dikarin faylên nû çêkin. Yek ji vê derê ku li vê derê heger li ser bisekinin dibêjin new, new file yan jî li vê derê new file lêdin ew ê ji we re cihê ku wisa vebe. Em niha bêjin em bêjin test HTML yanî me faylek nû çêkir niha em dikarin fayla xwe yanî HTML xwe tê de binivîsin. Me du behsa elementa kir. Me got ku yanî bi giştî qaliba HTML-ê hinek element tê de hene ku wek HTML bi xwe, wek body, wek head me doh behsa wan nekir û em ê îro bêjin ku ew çi ne. Ez pêşiyê bêjim HTML û niha me tagek vekirî û tagek girtî ya HTML-ê çêkir. Di hundirê wir de pêşî ji me re taga headê lazim e, yanî head. Ev head çi ye û body çi ye ez ê behsa wan bikim bi giştî niha dîsa head heye û em ê bodyê jî binivîsin. Erê me body jî nivîsî tega vekirî û girtî. Niha tiştê ku em di hundirê head de dinivîsin yanî di hundirê head ev element yanî me got ev elementek e. Tegek vekirî û tegek girtî û hin tiştî di navberê de dibin elementekê. Niha di navbera elementa head de em gelek tiştan dikarin binivîsin. Yek ji wan jî tega title ye. Em binivîsin title. Title niha ev title çi ye? Ev wek sernav ji bo malpera me tê xweya kirin. Em bêjin malpera, bêjin malpera me. Ev bû title. Li hundirê badiyê jî em dixwazin tagek çêkin bi navê yanî bi navê paragrafê. Em ê li vê derê binivîsin. Hûn bi xêr hatine malpera me. Okey. Me ev jî nivîsî. Niha em save bikin û herin Fayla xwe vekin ka bibînin çi tê de heye. Me ev folder çêkir û me faylek tê de çêkir û her wisa niha em dixwazin viya vekin ka bibînin tê de çi heye. Me got em ê bi riya Firefoxê fayla xwe vekin erê. Li vê derê tiştê ku girîng e ez nîşanî we bidim. Me bi Firefoxê vekiriye fayla xwe û Min got title di beşa head de me wek title nivîsî. Title çi ye? Title me got elementek e ku em pê dikarin navê malperê li vê derê lê zêde bikin yan jî binivîsin. Wekî din tiştên wek paragrafê wek gelek elementên din ku em paşê wan qala wan bikin em wan jî dikarin li vê derê di navbera badiyê de binivîsin yanî di navbera Elementa badiyê de gelek tişt cih digirin. Her tiştê ku li vê derê xuya bike, di rûpela me de xuya bike, ew di navbera badiyê de cih digire. Ji ber vê yekê jî em em wek mînak em bêjin em dixwazin tiştek din jî li vê derê zêde bikin yan jî paragrafek din jî zêde bikin. Wek mînak em paragrafek din zêde bikin em bêjin ev malper Me ya nû ye em bêjin. Erê. Niha em biya save bikin û biya jî carekê refresh bikin yanî ji nû ve vekin. Ev jî lê hate zêdekirin. Wek ku min got, tiştê ku em di navbera bodyê de, yanî elementa bodyê, tiştê ku em di navbera bodyê de binivîsin, ev ê di nava malpera me de werin xuyakirin. Vêca tiştên girîng li vê derê yek HTML bi xwe ye, yanî ev tega HTML ê ku ev tega vekirî ev jî tega girtî ye û her wisa head me nivîsî. Di navbera headê de jî em gelek tiştên din dikarin binivîsin, di navbera bodyê de jî her tişt ku li vê derê were xuyakirin bi awayekî divê di navbera bodyê de were cihgirtin. Tiştek biçûk ku me di serî de di hemû document yan faylên HTMLê de xuya dike me niha nenivîsiye ew jî versiyona HTMLê bi xwe ye. Ev xuya dike ku versiyona HTMLa me 5 e. Yanî gelek versiyonê HTMLê hene. Ev ev xêz ev xet diyar dike ku versiyona documenta me yan jî em bêjin fayla me HTMLa 5 ye. Versiyona 5 ye. Erê em hinek guherînan çêkin ku ez dixwazim hûn êdî zêdetir van tagan nas bikin, van elementan nas bikin. Em dixwazin navê rûpelê biguherînin. Kêfa me ji navê malpera me nehatiye, em dixwazin navê bikin malpera nû em bêjin. Mesela wek mînak. Erê niha em refresh bikin û bû malpera nû. Wekî din jî em dixwazin hinek tiştan mesela zêde bikin em bêjin em dixwazin 10 paragrafan lê zêde bikin mesela wek mînak ku di hundirê vir de em yanî gelek nivîsê me hene em dixwazin dayînin niha û her wisa em dixwazin hinek sernavan mezin binivîsin em bêjin ev sernaveke Erê. Vêca em dixwazin ku ew mezin be. Dîsa jî em viya save bikin ku em viya refresh bikin em dibînin ku ji ber ku ev bi tega H1-ê hatiye xemlandin yanî tega H1-ê li gorî HTML û em bêjin pênaseya ku ji berê ve jê re hatiye kirin H1 nivîsên me mezintir dike. Ev e. Û gelek elementên din hene, em bêjin tagên din hene, em hêdî hêdî em ê behsa wan bikin. Lê tiştek ku li vê derê edîtor dikare alîkariya me bike ev e ku em her car tiştek lê zêde dikin, divê carekê save bikin, qeyd bikin, paşê li vê derê viya refresh bikin ku em bikarin bibînin. Gelo şêwazek heye ku em bi giştî Dema ku me tiştek lê zêde kir bi xwe yanî live yan jî zindî ji me re li vê derê guherînan nîşan bide. Erê ji ber vê yekê edîtor li vê derê em dikarin di beşa ev navê vê derê extension in. Em li vê derê hema binivîsin live Ku em live binivîsin bibînin çi tê, erê. Ev live server heye, ev gelek alîkariya me dike. Viya ji kerema xwe daxinin hema li vê derê live û ya yekem live server û ev jî şikl û şemala wê ye. Li vê derê viya install bikin. Erê. Niha bila install bibe li ser edîtora me. Û dema ku erê ez bawerim install bû niha em herin ser fayla xwe niha em bêjin open with live server em ê bi viya vekin êdî em ê paşê binêrin ku ew çima alîkariya me dike û çawa alîkariya me dike em viya nek mezintir bikin erê bila hûn baştir bibînin li vê derê niha wek mînak ez ê em bêjin ez ya jî bînim vê aliyê ku hûn baştir bibînin erê bila ev li ber be ev jî li ber be niha ez dixwazim bêjim ku tiştek nû min lê zêde kir û em bêjin min elementek din lê zêde kir ev jî Nû ye. Em bêjin tamam. Li vê derê ez niha viya save bikim em dibînin ku ev bi xwe li vê derê zêde Heger hûn jî bi awayekî cidî dixwazin ku dest bi bernamenivîsiyê û nivîsîna kodan bikin ev tiştên ku ez dikim hûn jî li gel min bikin yanî edîtorê li ser kompîtera xwe saz bikin û ev live server heye wê jî install bikin û bi giştî em ê Her tiştê me hazir e ku em dest bi karê xwe yê sereke bikin. Yanî em perwerdehiya HTMLê êdî bi awayekî cidî dest pê bikin.